هر پێواژۆیەک ji dîroka mirovahiyê bûye dîdevana hîn kesayetan êgo padoreke mezin li ser dema xwe kirine. Dibe got ev tiştekî asayî be, lê tiştê seyr ew e, got wan serdemên zor û zehmetiyê de jinek derkeve û bi rengekî balkêş mohra xwe li rûpelên dîroka serdema xwe bixe û mîna alê di her demê de li ba bibe û were bi bîr xistin. Ji xwe ya jê seyrtir ew e, got ev jin Kurd be, çimkî deselatdar û dagirkeran neheqî û zordestî li gelê Kurd bi giştî û li jina Kurd bi taybet kirine. Jin cihekî taybet di civaka Kurdê digire, ango jin jî mîna mêran e di birêveberina malbatê de xwedî serwerî û biryar e. Li ser vî babetî nivîskar û lêkoler Martin Van Bronsên sala 1993 de di lêkolînek xwe de dibêje. Civaka Kurd bi destelatdariya mêran dihat nasîn. Lê diyar e got cihekî jina Kurd yê giring û berbiçav di civakê de heye. Gava got em li dîrokê dinerin, em dibînin got jina Kurd birêveberiya êl û deveran kiriye, her wiha bi rengekî aktîv xêrikî siyasetê jî bûye. Dîroka Kurdan bi xwe bûye şahida berzbûna hin jinan, goroleke sereke di civakê de lîstine û serweriya malbat, êl, gund û bajarên xwe kirine. Şerefxanê Bedlîsî di pirtûka xwe de ya bi navê şerefname, balê dikişîne ser jina Kurd ya birêvebir. Her wekî çawa Helîmxanê serweriya Paşqelayê dikir, her wiha jina bi navê Fatîme birêvebira êla Êzîdiyan û Meryem ji malbata Nehrî got qedrekî wê yê giran li nav êla wê hebû. Dîroknasê Rûs Pasîlî Nikîtîn li ser Edîle Xan wiha dibêje. Edîle Xan ji êla çaf bû, di dema xwe de serweriya bajarê Helepçeyê dikir. Xwediya hêzeke mezin bû û bi hemî hêza xwe birêveberiya êlê dikir. Bi navê xatûna lehengan dihat binavkirin. Asênat Berzanî di navbera salên 1590 1607 jiyaye. Jineke Kurd e, bawermenda ola cihûyan bû. Asênat yekem Haxan bû got Tilmûd û Tewrat baş xwendibû û di bikaranîna zimanê ebrî de şareza bû. Li dibistanên ola cihûyan mamosteyeke binavû deng bû. Cihû asênat heta roja me ya îroyîn wekî jineke pîroz dibînin. Di serdema dewleta Eyûbiyan de jî jin darî çav bûye û ber bi şûnecihên bilind ve rapeliye. Jinên Nola Rebîa Xan û xanima Şamê di malbata Eyûbiyan de pêşengî kiriye, got her du jî xuşkên Salaheddînê Eyyûbî bûn. Dewleta Eyyûbî Dîroka Kurdên Eyyûbî qonaxeke giring e ji dîroka misilmantiyê bi giştî û ya Kurdan bi taybetî. Ev giringî jî ji wê yekê tê got Eyyûbiyan karî pêvajoya bûyerên mezin ên dîroka Rojhilatê biguherînin. Eyyûbiyan cihê xwe mîna hêmaneke çêlak û bayeberz di meydana siyasî de girtibû. Wan di demeke hestiyar û tirsnak de ji dîroka dewleta Islamê re nûneriya misilmanan kir.